Xweda Ezze we Celle semede xatirê vê riya înê dilê apa, dilê biraziya, dilê bira, dilê misilmana nêzîke hevdu bide înşellah. Ku çiqasa kîn û nefret û xeddarî û hesûdî di nav dilê me de heyse, Rebbil Alemîn Ezze we Celle semede xatirê vê riya înê, wê kînê, wê nefretê, wê hesûdiyê, wê bexîlixiyê, Wê fesadiyê ji va dilê me giya der bixê. Musulmanê ezîz, min ji we re ayeteke Xuda Ezze we Celle xwend, li ser wê ayetê ez ê du şîreta li vê nefsê xwe bikim, paşê du şîreta li nefsê we bikim. Ayetê min xwendî de Rebbil Alemîn Subhanehu Teala dibêje ku Estaizu Billah, We'tesimû biheblillâhi cemî'en we lâ teferreqû, Tev bi hev re xwe bi benê Xwedê, xwe bi Quranê bînin. Xwe tev bi hevdi re pê bînin. Em ketine dewreke wergoyê ku malesef em du misilman nikanin werne arekê, em du misilman bi hev re xwe nikanin benê Xweda Ezze we Celle bînin. Di hundir malê de bav û kur e. Her du jî misilman in, her duya bi kîtabekî îman kiriye, ama tu lê dinêrî fikrê her duya jî ne yek e. Her du bi hev re xwe nikanin benê Quranê bigrin. Me xwe bi hev re benê Quranê nikanbû bigirta diye jî îro ummeta Hezretî Muhammed ji hev diket. Îro ummeta Hezretî Muhammed kete nav tefrîqake mezin. Rebbil Alemîn Ezze we Celle dibêje, Gon bi hev re xwe bi benê Quranê neyrin se we la teferreqû bira win ji hev nekevin û xwe bi hev re benê Quranê neyrin winê ji hev dibikevin. Hîro jî ji em hev diketin. Musulmanek di vê dewrê de kanê Xwedê razî bikê yoxsa nikanê Xwedê razî bikê. Musulmanek di vê dewrê de, di vê esrê 21 de kanê nola sehabiyê Pêxember aleyhî selam biwê yoxsa nikanê biwê. Wellehî musulman di vê dewrê de jî kanê xwedî razî bi Xwedê razî bikê. Çiqasî gunê wî musulmanî zêde diwin bira biwin. Xeta qusur di heyatê wî musulmanî de çiqasî mezin diwin bira biwin. Heger ew musulmana xwe bi benê Quranê bigirê se, di vê dewrê de nola sehabiyê Pêxember aleyhî selam hem kanê Xwedê razî bikê hem jî kanê sehabiyê vê dewrê wê. Heger meriv xwe bi hev re benê Quranê bigirê. Ê pekî benê Quranê çi ye? Benê Quranê tewrî mezin ehlaq e, ehlaq. Xweda Ezze we Celle di Quranê de berî her tiştî ehlêq emir dikê. Em Quranê vedikin, bi Quranê ve dinêrin. Di nav Quranê de em ayeta du parça dikin. Em diwêjin ayetê Mekkî, sûreyê Mekkî û sûreyê Medenî. Pêxember aleyhî selatu weselam 13 sala li bajarê Mekkê ma, Xweda Ezze we Celle li bajarê Mekkê nîvî Quranê nazîl kir, nîvî Quranê jî li Medînê nazîl kir. Ew ayetê li Mekkê ji pêxemberê me re hatî, em ji wan re diwêjin ku sûreyê Mekkî, ayetê Mekkî, Ew ê li Medînê ji pêxemberê me re hatinî, em ji wan re dibêjin sûreyê medenî, ayetê medenî. Wextê ku em ayetê li Mekkê nazîl bûnî, bi wa ayetê salê siftê ve dinêrin, Xweda Ezze we Celle di wa ayetê siftih de ji me re îbadetê emir nakiye. Xweda Ezze we Celle di wa ayetê siftih de ji me re însanlixiyê emir dikiye. Yanî mesajekê didê vê nefsê me. Dibêje ku ey însan, heya tu newî însan, tu nikanî biwî misilman. Heya tu newî însanekî rind, tu nikanî misilmanekî rind bî. Berê tu yê însanekî rind bî û Xweda Ezze we Celle qodê însanlixiyê ji Pêxember aleyhî selam re li Mekkê dişînêye. Qodê însanlixiyê çi ne ya Rabbî? Qodê însanlixiyê tewre mezin ehlaq e, ehlaq, meriv bi ehlaqî xwe, bi îzanê xwe, bi merîfetê xwe însan e. Semede wê jî ku em wa ayetê li bajarê Mekkê nazîl bûnî, bi wa ayetana ve dinêrin, di nav wa ayetana de ayetê îbadetê tune ne. Yanî Xweda Ezze we Celle dibêje îbadet di neqewê min û di neqewê te de ye. Berê tiyê însan bî, neqewê xwe û neqewê însana çê bikî, însane ji te razî biwê, cîranî te, pîrê te, bavî te, birayî te ê ji te razî biwê, paşê Rebbî te ê ji te razî biwê. Gote ewana kaniwûn razî bikirina li gorey ehlaqekî rind, înşellah Xwedê jî ye ji te razî wê. Berê Xweda Ezze ve Celle însanlixiya wan çêkir, ji wê toplumê re got ku wene diziyê nekin, wene ehlaqsiziyê nekin, wene xerabiyê nekin, wene fesadiyê nekin, wene hasûdiyê nekin. Berê li ser ehlaqî wan disekinê, qale ehlaqî wan dikê. Pekî nimê kîcax ferz bû, roji kîcax ferz bû, zekat kîcax ferz bû, hec kîcax ferz bû? Li ser jina em şorê bikin, ayetê ku destmalê ji jina re ferz dikî, ayetê ku divê xwe biniximin, ew ayetana kîcax ferz bûn? Wellehî va ayetana gî tev li bajarê Medînê ferz bûn. Yanî 13 sala va ayetana Xwedê nazîl nekirin. 13 sala Rebbil Alemîn Ezze ve Celle roji li ser misilmana ferz nekir, zekat ferz nekir, hec ferz nekir, ehlaq berîgiya ferz kir. Ehlaq berê tî ehlaqî xwe çêbikiye. Semede wê jî heqê me tu kesî tune em dînî birayî xwe yê misilman sorgulamîş kin. Filan kes nimê dikiye nimê nakiye. Filan kes rojiyê digiriye rojiyê nagiriye. Nimê wî di navberê wî û Xwedê wî de ye. Îbadetê wî di ara wî û Rebbî wî de ye. Ê bi me lazim însanlixiyê wî ye. Ku însan bêse em ê qîmetê bidinê kê, ku ne însan bêse bira sê neqla herê hec werê, bira pênc wexta nimê bikê, ku însanlixiyê xwe yê kêm bêse ne Xwedê qîmetê didê kê ne jî însan qîmetê didinê kê. Semedê ku însanlixiyê me jî zêde bûê ez li ser vê nefsê xwe bêjim nefsê we tenzîh bikim. Nefsê we giya ji ê min çêtir e, semedê ku em kaniwin însanekî rind bin, însanekî însan jê razî, însanekî Xwedê jê razî win, gerek e em tev xwe bi benê Quranê bîrin ku Xweda Ezze we Celle di Quranê de ji nefsê me re çi emir kiriye se wa emrê Rebbil Alemîn Ezze we Celle gerek em bi ci bînin. Eynî nûrê sehabiyê Pêxember aleyhîsselam ku ji me re ayeteke Quranê hate xwendin, wê ayetê em dikê rakine ser nefsê xwe, bi wê ayetê em dikê emel bikine. Ayetê îşê me hatî, em ê rakine ser nefsê xwe. Ama ayetê îşê me natî, haşa em ê têkine bin nigî xwe. Va elametê munafiqî ye, va elametê fasiqî ye. Îşî te werê, îşî te nê. Ku Xwedê ji te re çi emir kiriye se? Tu mecbûrî emrê Xwedê winê şûnê, semedê ku Xwedê ji te razî bê, semedê ku tu jî ji Xwedê razî bî. Ya Rabbî heyateke tu jê razî nasîbê me giya kî înşeellah. Sehabiya ji Pêxember sallallahu aleyhi we sellem pirs kir, Ya Resûlallah tu dibêjî ku xwe bi bi şidandî Benî Xwedê bîrin, xwe bi benî Xwedê de bişidînin. Benî Xwedê çi ye ya Resûlallah? Pêxember aleyhîsselam dibêje, Benê Xwedê Quran e, Qurana Kerîm e. Quran jî şorê Xwedê ne, kelamê Xwedê ne, gotinê Xwedê ne. Di vê toplumê de kêmayî qusûre pir in. Ku em niha qalek kêmayî qusûrê xwe bikin, bedenê xwe deynine ser masê, ku em wa birînê xwe carekê vekin, em birînê xwe nikanin biqedînin. Birînê me wiqasî pir in ku di bedenî me de, di heyatê me de dereke birîn lê neketî tune. Birîneke me yê mezin jî vay ku em darine taziyekê, ku kelamê Xwedê, ku benê Xwedê li taziyekê tê xwendin, malesef pirekî misilmana guhê xwe nadê kelamê Xwedê. Oysa kî Xweda Ezze ve Celle di sureyê A'raf de emir dike, Estaizu billah, Ve îzâ quri'el Qur'anu festemi'û leh, Wextê ku Qur'an ji we re hate xwendin, wextê ku Xwedê şor kir, Xwedê şor kir, ku Xoce Efendiyek li wê derê li taziyê ku ayetê Xwedê dixwînîye se, şorê Xwedê ji we re diwêjêye. Ku şorê Xwedê hate kirin, Ku Xwedê şor kir bi Quranê, ku gotinê Rebbil Alemîn Ezze we Celle ji we re hate xwendin, Festemi'û leh, guhê xwe bidine xwendinê Quranê, Quran ne kîtaba beşerekî ye, Quran kîtaba Rebbil Alemîn Ezze we Celle ye. Wen guhê xwe bidine gotinê Quranê, guhê xwe ku we dayekê şûnva, ew tiştê we guhê xwe dayekê wene derbase heyatê xwe kin. We hem guhê xwe da xwendiniya Quranê hem jî heyatê xwe li gorey Quranê çêkirse. Ve ensîtû leallekum turhemûn belkî Xwedê jî rehmê li we bike. Yanî ku em dixwazin Xwedê li ser rûyê erdê, li bin rûyê erdê rehmê li me bike se. Em tev dikê xwe bi benê Xwedê bîrin, em dikê guhê xwe bidine gotinê Xwedê, guhê xwe bidine Qur'ana Kerîm, Qur'ana Muqeddes. Ya Rabbî heyateke Qur'anê ji me xwestî tu nasîbê me giya kî. Ya Rabbî tu dilê me giya nêzîkê hevdi wûnî, bira em gî bi hevdi re tefrîqê xwe gî deynine hêlekê, bi hev re em kaniwin xwe bi Qur'an û sunnetê bigrin. Qur'an yek e, sunnet yek e. Ne Qur'aneke di hey, ne jî sunneteke di hey. Qur'an jî ye belî ye, sunnet jî ye belî ye. Semede wê înşellah bi hev re tev em dikê xwe sunneta Muhemmedî, Qur'ana Rebbil Alemîn Ezze ve Celle bigrin. Ya Rabbî tu me ji şefaata Qur'anê mehrûm nehêlî înşeellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azîm ve etûbû îleyh.